Dem baş temaşevanên hêja vê xelekê re yan navê wek nivîsandî tîpên kurdî bi xwe ev niş planê kanala min ku ez wana bidim, wane, ders, lê li ser daxwaza şopênera ez ê van tîpên kurdî bidim bi hêvî min ku bi sûde be ev tişt were. Tîpên kurdî bi xwe 31 tîpê kurdî hene. 31 tîp du perçe ne. Karin bêjin tîpên bi deng heşt in yê bê deng 23 ne. Ê bi deng jî dibin du perçe yê pênc dirêj in û sisê kin in. Em ê bên ser tîpên bi deng yan ê dirêj. A. E. O. U û ev jî î. A, E, O, U, î. Her yek ez ê gotinkê bidim, gotinkê li ser bidim ji bo gilcem we hêsan bibe. A mîna azad. Ê êş O rok U şûr î şîr şîr a azad ê êş o rok û şûr î şîr ev pênc tîpên bi deng in ya yên dirêj ji ber ku gava tu dibêjî jî tu dibêjî a ê o u î tu bi vî rengî dibêjî. Ev ji pêvî ê kin in. Anas tên ser tîpên kin. Tîpên kin ew jî sê ne, sê tîp in. Ez ji we re binivîsînim sê tîp û çilo tên gotin. Ev, e, e, tenê e wek dibê ez. I, i, ev jî ê. E, ü, i. Wek nimûne kin in bala xwe bidê tu dibê e wek tu ji zengeloka xwe dibêjî e, ü, i. E ji bo hûn ji bîr nekin nimûna kir ser. Ez, e, ez, e, ez. Ü, ü, a din a dirêj û bû, û, şûr. Ev e ya ü, ü. Gul, gul, gul. Ê, ê. Şiv ya şivan. E, e, ez. Ö, gul. Ê, şi, van. Şi, van. Ev tîpên bi deng ez karim bêjim, em dengdar. Xwe hûn çi bêjin hûn karin bêjin deng. Dîsa ez dibêjim heşt in. Pênc ji wan yê dirêj in. A, Ê, O, U, Î. Sisê kin in, ev siyek in. E, ü, i. E, ü, i. Van gotina van nimûneyan ji bîr nekin bera di bala we de bin. Her we nizanîbû xweşik bigota nimûne i şivan bînin bîra xwe. I şivan. Şi, i şi, i şi. Tu ji bîr nake zanê tu dibi i bi vî rengî. Me re zanê. Çilo gotinê, çilo tîpê bêjin. Em anha tên ser tîpên bê deng. Ew 20, 23 tîp in. 23 tîp. Ez ê ji we re binivîsînim û wilo bixwendin ji bo ku hûn zanibin bê çawa ne û gelekî bi xwe gelekî hêsan in. Her kes ji we wê zanibe. Ez bêjim çi li vana. 23 tîp in. Wek min got tîpên bê deng, bê deng. B P C Ç K L M N W Ev jî H S Ş Ş Ev jî Q V V Ev X R T D G F Y Ev Z Z ka li vir hûn ê bibînin ev Z ev jî J J xuyayî ne J xuyayî. Kamera li bêbûn çend tîp ê bêdeng? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, 11, 12, 13, 14, 15, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 tîp in. Ez dîsa ji we re bixwînim bi hêvî min wilo ku hûn li ber kevin. B B nimûne em bêjin baran. P panav panav sahe yan pez. C C ceh. Ç çem. K Kurdistan K Kurdistan. Em bêjin L loma ewan bên loma wilo bû vî rengî em bêjin. Me mî ne nimûne we war he hest se siruşt şe şîn qe qelem ve vîn xe xelat re ramyar yan rêzan te tenduristî te tenduristî ya tîn de dîsa em karin bêjin Kurdistan dewr dewran. Dil. G. Gul. Gul yan ga. F. Felat. F. Felat. Y. Yar. Y. Yar. Z. Zindan. Z. Zindan. J. J. Jiyan. J. Jiyan. Xwe ev bû wilo bi kurtayî me ev çend tîpên kurdî dan we, me got dîsa ez dibêjim 31 tîp in, 8 jê bi deng in, 23 bê deng in, 8ê bi deng, 5 jê dirêj in, sisê kin in. Gotin di kurdî de, gotin di kurdî de divêk tîpên bi deng ji wan heştana divêk di nav de bin, hayê we ji vêya hebe, bi hêvî me go we sûdak ji vê wanê girt û silav û rêz ji we re.